Ji Mezlûm Dogan û Egîd re, ji Doktor Şêrzad re, Wî ji şehîda Bêrvan û Serhed û Egîd re. Rêz û silav ji şehîdan giyaran. Dirêj e heval û navgî ne tên gotin. Rêz û silav ji yekîniyên parastina gel re. Û bi taybet ji wan şervanên ku xetên pêşî de li şêr. Li Tel Abyadê, li Serêkaniyê û li Dêrîkê, li Kobaniyê şer dikin, berxwedanê dikin ji bo rûmeta Kurda û ji bo xaka Kurda. Çawa bi Newrozê hebûna Kurdan nas bûye li Sûrê, îro roj bi xwîna şehîdên YPG û xort û keçên Kurda hebûna Kurda li Sûriyê nas bûye û cografiya wa û xerîta wan nîşan bûye. Erê, em çiqasa dilşad bin û çiqasa dilşewat bin, hiş di serê me nare. Em Kurd, hiş di serê me de ye, em zanin em çi siyasetê dajon û em dibêjin tim û tim Desteya Kurd a Bilind nûnertiya me dike, Yekitiya. Parêzê. Em ê va yekîtiyê her tim biparêzin. Em ê li kêlek hev bin li mil bi li kêlek hev xebatê bikin. Nema dîrok me bixapînê. Nema neyar me bixapînin. Kurd wê serbilind û serfiraz bin. Her bijî şehîdên Kurd û Kurdistanê. Li dawiyê, serê we teva sax bê, serê malbata şehîd sax bê û selê gelê Kurd sax bê, her bijî şehîd.